Li binê xweştevî dema xweş bê. Xêr silamet hatin xeleke nû ya programê me ya derd û derman. Ew programê me ser tunduristî ye. Îro xeleka me taybet li ser êşa zirava, ser tuberkulosîs. Mêvanê me Doktor Dawûd Bîlal Ehmed e. Em ê niha berfireh behsa vê nexweşiyê ha bikin. Çi sedemê wê nakêne, çi nîşaneyê wê nakêne, çilo tê naskirin, çi çareseriya wê nake, çilo em ê xwe jê parêzin. Doktor xweş silamet hatin programa me. Çavên ehlen û sehlen li ser çava hatin. Doktor tu zanî mijarê ê nexweşiyê pişkê gelek in û taybet ev nexweşiya îro me nexweşiya ya tuberkulosîs ya êşa zirav me bijart me. Ha kurmancî dibêjinê êşa zirav û hin jê dibêjinê de wêran. Wêran e Wêran e. Doktor pişka berî dest nexweşiya taybet bûne êşa zirav dixwazin hinekî ser fîzyolojiya û ser anatomiya ya pişika ya. Taban ka cihazê me yî hilmê ê tenefusê Di qism in. Qismek ê jor a, em dibêjin ê tiriq tenefusî yê ê ê jor û ê jêr ev her du fiçik in. Ê jor bel'ûm e, hencera bel'ûm û roxamê û piştî ku qesabat bela dibine di duwa ha li vê dê ev ji me re ev fişik in li vir ev qesabek e û ev qesabek e. Ev dibêjinê de bexçik, bexçika fişkê ya. Di şiriyan tê de ne werîde û eqed limfewî ye û qesebe ne. Li vir ew boriya stûr tê dibine di do. Mentiqek heye dibêjinê bifurcation yanî Weke çiqulekê qozik çêdibe. Wek çiqulekê ya rastê bêhtir rast a cem zaroka em dibînin ge dendikek hat wê bikeve cihê rastê de. Çima bêhtir rast e û û piçkî kintir e jî. Wextê giriya çepê bê xwe her çê û dirêjtir e bêhtir çêya rastê. Ha li vê dê dibine di do. Yek diçê rastê yek ditê çepê. Ya taban fiçka me yê rastê sê qisim in. Ê jora, ê nêviyê ye û ê jêra. Ya çepê di duwe tenê ne. Du parçe tenê ne. Du parçe tenê ne. Qismê jor û ê jêr e. Ê ê jor yê ilwî yek e. Ê dî dibêjinê de Luseynê wek zimanekî tê re Ew terîşkek e bes ew terîşk dibê muqabilî ya nêvî ya rîa rastê ya çep û rastê. Ew taybet ji bo ku dil dor de ye. Evet ya çepê dil tê de ya dil çûktir dibe. Dehf dê bi vir de bi ser çepê de Cihê xwe çêkiriye tê de dil ew li vê mentiqê. Ji wilo tu dibînî piçkî ya çepê min ximse bêhtir û piçûktir ji ya rastê ye û ew cihê me gotî li fesil mutewesît ya nêvî ya rast ya çepê nîna. Çima? Cihê dil e û ew Luseynê heye. Em ke teşrîheke wilo ne gelekî pêş em bêjin, her qismekî deh segment tê de ne, ille ya ya çapê derine neh in. Ev her parçekî ji şikê jî deh parçe biçû. Na, her parçekî ya sisê di do pênc deh parçe di dersê parçe mezin de dersê cure tê de ne dê rastê de meselen di dol banîne ê elû û suflî em dibêjin sê di nêvî de pênc evane heme rîa çêdikin ew rîa vêca ew parçe bi riya Qesaba wextê gitê bela dibê. Qesaba mezin. Weke çuxlê darê ye. Piçûçik dibê. Piçûktir dibê. Hijden qîsam çêdibin heta digihê ya talî ewa talî îbara an xeliyê em dibêjinê xeliyê rîewiyê, atsinos. Ew ya talî ji nefesê re. Digihê şana ya bêjê şana ya pişikê. Ew şana pişikê. Taban muxetet cem me nîne me yî pêş we kiribane çilo bela dibê wek inqîsam el xeytî yê Çilo xelaya bela dibin ew jî nefsa wa ye. Dibê jimar, jimara xeliyê rêa gelek in. Dibê gitê wa xeliya wilo rast kê deynê ser erda melebeke têns wê bigirê. Pişik ke tiştek wezîfa wê çi ye? Wezîfa wê tebadul gazî ye. Yanî lazim e oksîjen ji Ji derve werê. Laş re werê û ji laş re di riya xwînê re belakê. Ev çilo dibe ew ew şanegê te digoyê gê qul ewana di wa qula re gaz oksîjen derbas dibe senoksîdê karbon derdikeve ji laş. Yekcar di iltîhaba de wana ewana hişk dibin. Tu dibînî ga oksîjenê. Ya gemar çi be av çi ser gor bêje nexweşî. Eva navêca ev wezîfeta wê esasî ye. Îzen wezîfeta fişkê tebadul gazî, gaz sanî oksîd karbon derxê û oksîjenê bênê. Ew oksîjen ji laşê însên re çilo av ji pembû re lazim e, oksîjen jî ji wê. Ji wê jî giringiya pişikê di ji wê re tenduristiya mirova de. Giring e. Yanî pişik divê ino bi wacibê xwe rabe. Gi em werin bi pişik min el a'da el nebîle ye na. Le'in di do jê hene. Însan dikare fişike tenê. Fişike tenê jî karê wî dira bî. Bes divê ew fişik serê 100% kar bike. Karê xwe bênê. Ge ew kêm bê û ya dî nebe ew însan vêce dikeve tiştekî kêmbûna nefesê de kêmbûna wezîfeta rîa de. Ev ev tişt ne besît me gotin em werin ser. Kurtasî. Tu niha bijî me ne ser pirsa me. Ya nexweşiya me ya esas. Îro ser nexweşiya êşa zirav. Ev êşa zirav ew jî çi çi sedema ye çi dikê? Em dixwazin tiştna ser bêjin û dûv re em ê bi pirsê xwe dest pê bikin. Îro ke êşa zirav berî 20 sih salî gelkî kêm bûbû. Li welatê me li Hemû Sûriye û Rojhilat Rojava ne. Li Sûrî û li Rojava taybet li cem li Ezazê û li Efrînê piçek zêde bû le'in şikeft hebûn cem wa. Ev nexweşiya cihê ritba, cihê girok nediyê de. Ew nexweşî êgê musebibê wê useyeke navê wê yanî useyit kûx. Ew useyit kûx li kû de aywa darik ya ew useye muqawime lilhimet. Tiştê ku wê dikuje eşea foq el-benefsecî ye. Ev eşea di rokê de heye. Wextê ku rok nede cihkî ew useye li wê dê çêdibe. Ev nexweşiya qebwa, nexweşiya hepsê, ê şikefte, ê di bin erdê de dimînin. Ev çû. Di ewa gi xelk pevre bin vêca divê mesderek hebe, yanî niha em çar di vî xanî de ne, ev xanî rok di diyê de jî lê bes yekî bi silê bi me re ya û ew sile gi mu'dî bê, leno em ê niha tiştna ser a ewa gi divedê em ê niha tiştna ser bêjin, yek ji wana ê ku divedê bi me re rûniştî bê û menaeta me kêm bê heta gi rok hebê jî mumkin em pêk hebin. Vêca evana em ê bêjin inî çilo em bi kar bên, em dûrî kevin, em nehêlin bela bê li nav milet. Ev êş wek te pirs kir ino çi wê sebebê wê çi ya? Ew sebeb ew usaya kûxa ev me got muqaweme lilhimid li sîngê wextê gil sîngê dixê jê dixwê nexir çêdikê. Çilo wextê gidinan kurmî dibê çilo kurmîbûna wê wek wê gidirî a debê û lakin ev useya ha. Xirabûna got çi dikê ew pişkê jî xira dikê jê dixwê. Em dibê wek panîr. Wek panîr çilo wilo işk dibê û xira dibê panîrkî xira ke nefse wê nesîcê rê a. Welakin tiştek nîne di laşê insên de ino ser sil ino pê nekevê. Min nexweş dîtin li vê dê nexweşê sil ê çav. Di nexweşên me hene. Sil ê kaboka. Silê kaboka min dît. Silê mêjî min dît. Me sil ê xisiyê me halek me dît. Ê piştê nihdeh hale me dîtin dibêjinê de de'bûn. Evana wextê gi li amûdê li feqerî dixe. Îzen nîne sil ê xişe dora dil epîkardiyom ê me sereke li rîa ya û ji pişikê belad û ji pişikê belad bê û mumkin jî evana wextê gi ê ewel ê sereke di rîa de bê mumkin welakin hin hene ê sereke ne di rîa de yek hat ya çav ya sereke ne wek seretanê malzarokê di sil perîtwan heye ê zik heye ê sil gurçik heye sil kezerên heye ê hemû de a. Bes înî meselen niha ge em dibê meselen seretan ewil li rîa da û dûvra bela bû sil newlo ya. Sil mumkin. Li rîa de û di rîa de bimêne ya te îlacê wî bidiyê de ya eşk bibe bibe silekî no'ek dî. Kurtasî yanî sil ew îşa zirav ew te gotiye taybet li pişka dixê bes belkî li hemû devera dixê û belkî dest pê kê ji deverke ji derveyê pişkê weke te gotiye yê gurçika min dîtiye hêkdankê bê gulkê zilama bê li piştê bê. Sil du no' sê no' jê hene. No'ek dibêjinê latent. Ev razayê veşartiya. Heta nexweş Evana lewaz bê. Evana taban ev çilo ya meselen nexweşek bi ku berî 20 sala oseyê nas kiriya. Di riya wê nasbûnê re li cihkî hat vadra de dimênê. Di oxa di limfawiyê di bexçikê de di sirra rêewiyê de. Ew vêca gi zerfeke bi ser me dihat, menaeta vî însanî ya ket wa menatiqê me gotî ritib wa de ê şil bê di bin qebwa de hepsa de mumkin ew bifeelê û mumkin gi îxtîlatek bi yekî dî re jî kir sil pê re bê mumkin ji wî jî bifeelê. Ev em çi ji war dikin? Îxtîbarek heye dibêjin îxtîbar silî. Tur hemê ew ew. Tur hemê ê vêca yekî çi nîşaneyê wê taybet hene ino ew kesê bi şa zirav ketî. Nexweş berî hemû tiştî wek me em ê çîroka wî bipirsin jê. Te li kû bûyî? Yani çîrokê de yek heye pê ketiye dîtiye. A te pê te bi hine re maye silê ketine. Hin ji maliyê we berî 20 sala sih salî pê ketine. Piştî ku me çîroka nexweş bir, pirsên hene divê em ji nexweş bikin, çi bi te re çêdibe te hatiye cem me? Nîşanê sil çar in ku xwe bike ziwa zêdeyî heyvekê. Ya di duwa dibê ez kêm dikim, çar pênc kîlowa vê fetra talî min kêm kiriye şixulê mehkê. Ya sisiya ez gelkî xwe didim êvara. Ev her sê bil-îdafe îla vêca ge em fehsa wî. Fehsa nexweş vêca dimênê ser li fişkê xistiye çi pêr çêkiriye. Mesela ev nîşanê te gotiye em nîşan gelek nexweşiya de xwe dikin. Tiştekî wê taybet hebe ya ya êşa zirav e? Çi êşa zirav? Li gelek nexweşiya. Mumkin seretaneke rîa bê, mumkin tiştek dî bê, mumkin îltîhab bê. Lakin êma em ewil me got çîroka nexweş aîla wî li ku dê maye. Ya duwa ev her sê erad. Eradekî gotibê wela ev di koxê mena tu sile nîna. Taybet nîne jî, taybet jî nîne. Nîna. Bes çi dîraseya vêca wextê gitigihayî tiştekî Tê bê em ê vêca va jev veqetênin. Ev tişt wilo, ev wilo nabê. Ev wilo, ev wilo nabê. Wek em dibêjinê bi erebî teşxîs tefrîqî. Evana wextê gi nexweş gote min ez dikuxim, kuxika ziwa derb na. Ez xwînê tavêjim, ez xwe didim êvarî, ez kêm dikim. Ev eradê nexweşiyê am in. Tu digot taybet û derman bi xwar bê jî dermanê ev grîpa û pê baş nebû bê jî. A evana hala mumkin grîp bê bes grîp mehekê duwa namênê namênê grîp wezna nexweş kêm nake yanî teşxîsa wê tefrîqî adeten linfoma ye seretan e tiştê wilo giran e ne grîp grîp Kêmkirina kêmkirina Kêmkirin nîne, xwe nadê, heraret di sê roja ya. Ev e ferq di nava de be. Ce em werine Tiştê taybet e. Tê çilo pê zanibe înnî nexweş şek sil e. Me ev her du dîtin, çîrok û şanê nexweş, em werine tê çi ji nexweş te fehs kir, mumkin Dengê nefesê nebe, mumkin av pêr çêbûbe. Ev noek ji silê fişkê ye. Mumkin li jor di bêjinê de tobolar sewt inbûbî, nefxa inbûbî yê. Cihê dengê boriyê ji cihê wî kehfê sil were. Mumkin deng ê rîa nebe ji binî wextê ku wek Nema karê xwe dike wa ye. Pambû wek bizirê pambû di sûret de derdikeve em bêjinê sil duxanî. Gelek no'ê sil hene. Silek heye ê eqed linfawî ye ewana ti tezahurê wî di Nîşanê wî taybet nîne. nîşan nînin. Piştî vê fehsê ya dî tehlîl ne mexberî hene û sûretê sîng. Sûretê sîngê berî mexberî. Berî hemû çê berî. Ya tişkê. A em ê werine sûretê sîngê. Adeten sil ya wêran ya êşa zirav li. Jorê dixe. Hij banî dike, hij binî nake. Cihê batê dê bide. A, ê bayê bêhtir li vir adeten kehf çêdibin. Kehf çi ye? Wek nîş dereke Şikefteke vala. nefir tê re, a şikefteke vala ye, ew useya kûx, ew darkê kûx tê de weke hêlîneke xwe, hêlînka xwe çêkir û xira kir. Xira kir vêce qesebe jî pê re xira dibe. Yani ew vala bû ku ew şikeftekî. Mumkin evna xwînê çêkê, mumkin kuxkê re, mumkin belgema kesk bidê lenu qesebe jî tê de hene xira kiriye. Ev nake ev suret taybet e. Ev suret taybet normal e. Normal e. Na bes em mumkin li vê dê ev der spî bibê. Enu av çêbûwa. Ew jî. Yani fişik jor çûbê bê cihê av çûbû. Mumkin wek bizrê pambû em bê nide fil qutr. Belabûyî. Bela bibê. Ew dibêjinê sil doxenî. Îzen sibab cem silî ava sil heye, silê kehfî heye, ê doxenî heye û silê dora dil jî heye. Eva navê ca me wextê gi suret. Çi kesekî go weke tu gotî xwe gehîvek bê û xwe kêm bikê û germ ser çê bê û taybet go xwînê biavêje pê re divê suret xwe tişkê bigire. Ev suret mumkin piştî suret em mihtacî tebeqî mihwerî jî bibin. Ji bo yê teqezekê nexweş. Berî tebeqî mihwerî yanî mumkin ew ew kehf mumkin tiştekî seretanî jî bê. Gerek em wê jî çêkin. Lê bes em gelekî teklîfê jî nedine milet. Piştî sûret em nexweş dişiyêne di tehlîla. Ew xwe gelek tehlîl hene. Êl cemel, êl cemel û na ne ê rasterast. Êl cemel Qamişlo muteweffer. Ê rasterast lazim e te wê belxemê bibê û biçênê. 21 rojî di wesat de bimênê, te Ew ya teqeze ye. Ew ya a. Lê bes ew cem me nîne. Ew li Şamê wa heye. Ême fehs mubaşer heye ê direct. Direct çi ya? Em wê belxemê dişiyênin bi terîqet Zil Nilson. Madekê em lê dikin û tesbît dikin dine ber tavkê şixulê saetkê û li bin mecher lê dimeyzênin useya sil wek terîşkek sor a. Tê re xuya dike ewana gihebê di kitêba de dibêjin lazim e di neqla derkevê pozîtîf heta gi em teşxîsê bidin. Bi rastî em li vî welatî wextê gi yek derkevê pozîtîf û nîşan hebin wana em dest bi dermanê nexweş didin û dest pê dikin. Ev ê li Qamişlo. Ya di dûa îxtîbarek hebû berê me çêdikir îxtîbar silî bû. Tuberkulîn. Ev ana li vî welatî nemaya. Muş'ir medî jî hene bes ne gelekî hesas in wek teseful wek CRP wana evana zêde dibin bes ne taybet in ji vê nexweşiyê. Ne jê re na. Îro tehlîlek daketiye li sûkê piçkî biha ye dor 700 800 hezarî heqê wê ye. Dibêjine Îgra TB. Îgra TB ew jî terîqek di riya xwînê re ne hin hene nikarin belxemê bidin. Ew hesasiya wî baş e belkî 94 e 95 e gi pozîtîf bê tu dikarê bê sil heye. Lakin tiştekî wê îxtîbarê heye gi nexweş berê bi sil ketibê berî salkê di duwa mumkin pozîtîf bidê. Me ti fêde jê nedît. Rê hene gerek mecahir elektronî û wana cem me nînin. Evana mexber merkezî li Şamê heye ew zerê û tehesus û hinek gelek sil heye muqawim ew li cem wa hene li cem me nînin. Yanî îro nexweşek hat cem me sil cem bû me xizet cem jê re bir û îcabî derket pozîtîf me danî ser dermanê silê piştî çar roja ket hepatitis bi iltihab kebid dewaî îro em sekinî man lem derman cem me nîne her yekî li halê xwe ew xwe dermanê sil çar pevre tên Emin heye pirsa derman. Siha alemî a ne ekser dibê tiştin hene cem me nînin ew li gor ê xwe em dimeşin. Tu ma tu taybet nexweşî çîroka wî heke kesek heke du yekî got ew nexweşî pê re dîtibe yan pê re têkilî kiribe. Çîrok, nîşan. Nîşan pê re ev testî ya taybet suretê ê suretê sîngê. Piştî suret me ev her sê dîtin em ê Bes ya got teqeze ew nîşanna belxemê ya. Ê cem Qamişlo şanna belxemê ya. Tu te got ehsa got ew testa ser testa ser dest Ewana berê me her yekî. Sil pê re me ji maliyê we hemika re çêdikir. Derdikeve pozîtîf. Qîmetek hebû. Ew qîmet 5, 10, 15 bû. Gi 15 bê manato evana lazim e tu îlacekî wîqayê bidiyê ji wê ku pê neke berdewam keşf bêre li kolîna wî. Ji 5 heta bi deha nexweşîn hene wek ê gurçika, wek AIDS, wek ê kortîzon dibin, wek ê evana na. Evana dibêjine wa mud'af menaiyen, menaeta va nîna. Gi ji 5 heta deha bê ev ku muxalit bê ji nexweşekî Wêran ê êşa zirav lazim e avanat îlaceke wîqaî bidiyê da. Vêce ew berê fêde me gelek jê dît. Niha Tu niha vêce em hatin nexweş me nas kir me dît pê re êşa zirav pê re. Ev gava wî çi bi derman kengî dîn çi dest pê kirin. Em ê çi ê dorayî re bêjin ê ku bar rûniştî danûstandin kiriye. Îro êşa zirav bi filan kes re derket. Divê em ewil jê re tehlîlna çêkin lê ino dermanê êşa zirav nîv kîmewî ye, giran a. Giran a. A divê em kezeba wî fehs kin, gorçikê wî fehs kin, himdil bol jê re çêkin. Ev ji bo dermanî wî. A ev cem me normal bûn. Em wî dişiyêne merkeza Navenda ya êşa zirav. Ew cem li Qamişlo heye. Qamişlo heye. Û bê pere ye. Bê pere ye taban. Em wa dişiyêne wir. Li gor wezna wî zêdeyî 50 kîlo bê em çar heba dinê de ê îlacê çar tê de. Îlac çar heye û di do heye. Ewel di heyv em îlacê çar dinê. Piştî wê di heyva em fehsa belgamê jêr divegerênin. Ge belgam bû nêgetîv em wî diqulibê ne ê do. Ê do çi ye? Îzoniyazîd û rîfa ye. Ê çar îzoniyazîd û rîfa û êtambutol û pîrazînamayê de. Taban cira ser weznê ye. Doktor Dawud ez dibêjim ev her çar deran pir di berikê de, Berikê de ne. Ew ê do jî berikê de ne. Ha, ê do jî di berikê de ne. Berikê Ew jî navend dê wan, navend dê wan. Ê sor ê çar derman ê ku me niha gotin li navendê tê çê wê wezna te bigirin, bêjne te her heyv bi heyva xwe. Piştî di heyva em Fehsa belgamê çêdikin wek mişter gotî negatîv bê em dişiyêne ser îzoniyazîd û rîfa çar heyva. Piştî çar heyva em dîraseke kamil jêr çêdikin em dibêjine te rihet bûyî ya na. Te pirsek xweş bû ênî ê gi pê re li malê. Taban wek mişter got divê piştî ku me teşxîs kir ew nexweş di xurfekê de rûnê xurfekek ku tavik bidiyê de rok bidiyê. Yani divê tu nekê ji xelkê veqetênî. A. Ya di dua divê veqetayî bê xwarina wî li halê xwe cilê wî heme. Îro em çi bikin ji ê muxalit re? Muxalit. Tu bes nexweş hate naskirin lazim 15 roja bê cudeke veqetayî bê. Na deh heyva doktor. Deh heyva bi tenê bê. Deh heyva ne bi tenê. Yani na na divê xwarina wî wana bi tenê bê. Hala Tabii xelkê nebî. rûnişt jî divê li ber rokê bê. Leno ew nexweşî Hilma wî ya hilmê re diçê. Gi hilm çû insanekî Gi rok hebe ew Huseyê dimirê. Heta di heyva jî ew kesê neke divedê nexweşiya wî. Doktor, nexweşin hene piştî çar heyva divedin gi Huseyê te belxemê de dît. Talema di belxemê de nema bû nêgetî bû çaxî nemudiya. Illa no'in hene ji êşa zirav ê gi av bê sîngê de ewna nemudiya. Ê kaboka bê ne mu'de ye. Ê di riya nefesê re mu'de ye. Ha, wextê ku hilma wî giha me û ez û wî li ber rokê bin, mecala me gelkî kêm e ku ez pê kevim. Ha, nexweşê muzmin, ev ê sikerî, ê gurçika, ê seratanat, ê îlacat kîmawî evana heme divê hay ji xwe hebin, pêr nerûnin. Lê evana menaet nîne. Osayê hat wa wê cih de pê kevin. Tu birinc dikî malbata wî nakî bijî êl dora wî nakî. Ew çi dermankî dine wa çawa dikin? Êg malbatê de gerek ji hemika re ew îxtîbara silîn çê bibê. Tê qiyasê wê bikê. Gi kêmî pênca bê û ti nexweşî li dor wa nebin tê wa bişêne malê. Êg zêdeyî pênca heta bi deha û nexweşîn hebin Tê hin cê dik di medrese hene. Medresek heye dibe îzoniyazîd heyv û nîvekê tê bidiyê de xemsê milîgram, 5 milîgram ser kîlo ke parastin ji weya re. Û hin hene dibê tê rîfe û îzoniyazîd sê heyva bidê. Ser wê îxtîbar silîn. Tevlû nexweşî war war xuya nake û nîşan nîn. Ne doktor wextê nexweşî nebê di nîşana de lê bes Ew di malbatekê de, di wê malbatê de nexweşî heye. Te îxtîbar silîn jêr çêkir, îxtîbar silîn navê wê çi ye? Dibêjê te inu vî nexweşî ev useye nas kir. Min min ev useye nas kiriye laşê min e. Wê laşê min karibiyê wê useyê. Gikaribiyê wê wê bikuje. Gi nikaribiyê wê latent TB çêbe. Ew ê ew ê razayî. Vêce wê razê ew. Ji ber dila gi razê ez ê wî dermanî bidime bikujim jê re. Îzen gi ew îxtîbara gi min çêkir tuberkulîn test. Gi zêdeyî 15 bê cem û cem te û cem kî be ji xorta divê îlacê wîqayî bibê. Gi Kêmî wilo bê tu nabê. Lê bes meselen yekî wek min merîz sikerî me şekir mire ya. Şekir mire ya ez ê wê îxtîbarê çêkim. Gi kêmî 15 bê, gi 10 bê, heta 50 jî ez ê kêmî 50 nexweşê îds û ê gurçika diçon. Torên hevê jî ev nexweşî ê ku hate naskirin bo te derman dayê de. Derman çend heyva bixwe? Nexweşiyê me ê sîngê Em di meha ê çar didinê de ê çar derman tê de. Çar cureyê dermanan e. Û piştî wê em jê re tehlîla belgamê çêdikin. Ge ew tehlîl negatîv derket em ê çar heyva vêca dermanê di do bidinê de. Ê rîfa û îzonyazîd şeş heyv. Nexweşîn hene ê îltîhab sehaya ê wextê ku mêjî dixê ewana piçkî em dirêjtir dikin ne heyva em didin wan. Ev protokol in cem Seha Alemiyê ne li cem me tenê ye. Yekcar nexweş piştî heyvek di heyva dîsa pozîtîv derdikeve. Em îlacê heyvek dî jê re zêde dikin. Gi dîsa pozîtîv bû ya çaran zêde dikin. Gi heyva çara pozîtîv bû manato ev new'ek ji îlacê ye dibêjinê de muqawim. Ev nema fêdê ji va îlacatê silî nîzamî dike. Ev yeke dî ye. Vêca em wa dişiyênin merkezek mexwereke silî merkezî heye. Em wa dişiyên li wir ji we re diçênin. Dibê ev derman û ev derman vê useyê dikujê lê bes êdî muqawim in çênabê tu bidiyê de. Yani dermanê gor dermanê gorî nake çêdikin gor wî tebe çêdikin. Ê weke wî ev dibêjinê de taban di îlacê sil de di xet hene. Ya ewil ew her çar dermanê me gotî û îlacine dî hene dibêjinê xeta duwa. Ew girantir e. Xeta duwa vêce girantir e ew em dine silê ku îstîcabe li wî dermanê ewil neke. Ev mudeta îlacê ye. Tu çima wilo dirêj e ev wilo gelek demek dirêj e yani du çar şeş heyv kême şeş heyv em dina. Her du heyvê ewil wek dibê useyê dikujê. Heyvê ew dermanê dî wek tu dibê delê nevegerê de sil kamin çê nebê, sil latên çê nebê. Heke çek veşartî hebe ew jî. Veşartî hebe bikujê. Mudetê wa wilo ne evana dîrasat in ne inî Meselen wela ez ê bê deh roja var nexweş rehet bû. Mumkin, mumkin tu deh heyva bidiyê de rehet bibe û tişt nemênê. Bes muxatara nîne. Vana dîrase li derva çê kirin li Fransa, li Brîtanya û nexweşê sil anîn dîtin gi ê îlac di heyv û çar heyva dibê netîca wa zêdeyî serê sedî not, not û pênc jê xilas dibe. Çi nîşan hene ev kesiya neke ji nexweşiyê xilas bû, ji wê mikrobê xilas bû? Piştî gi şeş heyvê me xilas bûn, em dîsa nexweş tênin, sê tehlîla jêr çêdikin. Tehlîla belxemê, sir'et teseful û suretê sîngê. Wextê gi me suretê sîngê berê meselen kehvê me hebû. Gerek ew çûbê. Ew çûbê ya hişk bû Kilis girt. Kilis girt. Goşt nema. Goşt nema ewana yek. Ya meselen av bû. Av nema. Evana wek vêna vegerê cihê xwe rîa vegerê cihê xwe. Rîa vegerî û av nema û ew kehf nema wana evana muş'ir in ê gi nexweş jê rehet bû. Û tebîtî ew ji xwestiyê baş bû. Jê rehet bû. Ev nexweş. Xwe li xwe baş bû nexweş ne tiştê bikeve. Normal gerek Piştî salekê dîsa suret tehlîl jêr çê bibin. Piştî salekê jî got derman xilas bû. Piştî derman piştî derman tê çêkê piştî salekê tê çêkê. Gitişt nema ew nexweş bû rehet. Dibê doktor berî 20 sala ez pê ketim ser pirsa te yî çikê. Va dîsa erad li me dîsa vegeran. Ew manato wî nexweşî ya dermanê xwe kêm biriya. Ya tehlîl jêr çê nebûne sil muqawim hebû ya piştî deh heyve pozîtîv bû jêr çê nebûwa îzin dermanê xwe kêm biriye ew silekî veşartî ma ew useyê xwe veşart li derna zarfek hat jê re rutûbeta menaet kêm bû çi bû. Ew wî dîsa xwe vegerand. Ev dibêjinê de nuks. Dîsa vegerî. Dîsa vegerî tê dîsa îlac bidiyê de. Ton hemê ser nexweş, nexweşek derket pê re ew şaza pê re. Heke xwe derman xuşk derman nekir yan xwe derman nekir ji binî ka. Çi tiştê metirsî ser wî heye û ser ê dora wî heye. Em dibêjinê complication of disease. Yanî niha îro nexweş kete merhela îxtîlat de. Ev îxtîlatê wê çi ne? Mumkin rîa hişk bibe. Em dibêjinê teleyuf rîa, fibrosis. Mumkin bronchiectasis çêbibe. Qesebat ne ino ferah bûne. Ew navê ferah bûne. Bes xirabeya dora wê xira bû û ew ferah kirin. Nema nema ew ehdab wezîfeta xwe dirabin. Wê belxemê nema derdixin. Hemû tê de bê. Zeman re yanî salek di do sisê ew nexweş bû merîz nexweşekî nefes nema. Ji vê nexweşiyê heval dora xwe hemkî bela kirina. Ebed. Evana çû. Ew nexweş îlac nebir. Ew usiya wî li cem wî ya. Tu ku xwe dibê wela em heyvekê nexweş re di xanî de razayî man. Mumkin menaeta te zêde bê. Mumkin rokê ew usiya kuşt. Welakin mumkin rokê yekî dî pê kevê. Yekî dî ne ew tenê, ê dora wî jî wê pê kevin. Ji wilo ji wilo îro em dimeyzênin ev êşa zirav hêdî hêdî dîsa bela dibê, derdikevê. Yek nexweş a, wê rabê em bêjinê de mehkê li mala xwe rûna. Nayê nerûnê, wê derkevê nav milet. Ew di riya hilmê re diçe yekî dî bela dikê. Bela kir belkî ez tu pê nekevin bes yekî menata wî kêm be, yekî gurçika çûyê, yekî meselen nexweşîna dil pê re, yekî kortîzon dibe, yekî seretan. Ew wî wê pêxê, ew wê cîranê xwe pêxê, wê êdî êdî pêxê. Bu'ra gilce me çêbûyî xirabûyî. Mumkin seretan ser wê çikê çêbibe. Bi penceşîr jî yanî. Bibe. Ewana jî merheleka îxtîlateke ji vê nexweşiyê. Vêce ê me gi em îlac baş e ji nexweş re. Bes ê dora nexweş jî guneh in. Wextê gi ew nexweş hey ji wa nebe wê wa hemika pêxê. Ew aîle wê mala cîranê xwe pêxin. Cîran îzan civak hemû wê pêkeve. Pirsa te pêşiya xelkê de got te got berê ev nexweşî bê jî heme nemabû li Sûrî û Rojava nemabû. Te jî ne piçikî vegere heye. Çi sedemê min vegerandina nexweşiyê? Vegere li ser Vegerandin asta milet hemû yanî. Wek me gotî nexweş yek yê ewil zirûfê wî di do ritûbat û Ji derva jî ji me re hinek hatin, nexweş ji mentiqena silê bûn, xeynî xwe jî pê xistin. Îzan seqafetek ji me re divê, divê Divê nexweş bê kontrolkirin, nexweşî û nexweş. Divê li dewletê alemê pêşketî doktor nexweş li malê mualece nabe. Mesah hene, li mesahê dermanê wa tên didina wa, xwarina wa. Heta heta fonek jî, fon jî didine wan, fon jî didine wan kî xwarin. Pera didine wa. Pera Li vê dê jî munezemek hebû li Heleb didan fetrekê û ji wê xwarina wa baş be. Wê xwarina wa baş be. Lê bes evê li derva nexweş li cem xwe dihiştin deh heyva. Ber çava dihiştin. Ana belgem jêr çêdikirin her deh roja. Heta paqij bû nexweşiyê. Heta paqij bû digotinê de herin. Ew nema tirs jê heye. Ême mişkile nexweş tê cem me îyadê em ê tehlîlê çêkin derman bidinê de nexweş çi qaza nibe Nikarê feqîr wek me nizanê. Divê ez jî nikarim hemû tiştî jê re bêjim. Wê werê ew nexweş bû mesderek ji civakê re. Ew civak vêca hêdî hêdî wê zêde bibê. Zêde bû nexweşiya hilmê. Doktor nexweşiya hilmê gelkî zehmet e. Hena wextê ku em korona bûn ma ne di riya hilmê re bû. Cîran hemû kete Cîran hemû pê nerhetiyê de. Ev jî vêca Piçkî oseya kûx ji ya korona zeîftir a. Ewelê gi çê ê gi em bidinê da. Welakin laşê wî dikariyê. Lê bes gi cara xwe tê re dît wî nexweşî xira dike. Tu namêne ser mesela zarokê ku nû çê dibin ew jî ke ew vaksînê wa dixin vaksîna ya êşa zirav. Evana milê wa dixin. Du tişt hene. Vaksîn ê dê berê sillî bû, gerek di vaksînê nedê wê zarokê. Gerek di cêre îxtîbar sillîn çêkê. Ew nas kiriye yanî antibodeyê diya xwe nas kiriye. Ma vaksîn çi ye? Vaksîn ew kalmê gêrana ne evana çi dikin ew oseyê. Mudaaf mirî di dinê de wê naske û ecsan bi çêke. Ev vaksîn 15 20 sala muddeta wê ye. Alîkariya zarokê dike yanî. A wiqayê. Piştî 15 20 sala jêr namênê wiqayê. Tu dibîne ya doktor me vaksîn li xwe xistibû û di emrê 25 de silê nîna ne kuliye lê bes tiştek bes ewaha gerek zaroka ku dê silî bê Gerek berî ku tu vaksînê bidiyê de tu jê îxtîbarê çêkê. Lê ku nas kiribê mumkin tu sil pêr çêkê. Û me halet dîtin, a me haletek dît sil oxed limfawiyê pê re bû di bin fek de bû bi zarokê re û vaksîn dabû. Ha tu şîreta te ji zarokê ku nû çêdibin tê emre roja wilo. Bidê hemika. Heke dê tiştek nas nekiribê nexweşî tê vaksînê xê. Bidiyê de bidê hemika. Û sûdeş hemû kes tê. Û divê her pênc rojê ewil jî bê. To çi şêrê dikanî ji gonê ê xwe parêzî êşa vê ji ziravê. Na şêrê dijî xweş e hemû kar ji aliyê xwarinê ve. Êşa zirav taban xwarin va xwarin. Êşa zirav ya ya ewil te nexweş nas kir divê ew nexweş me bihimênê ne em wî bihimênin. Ew dûrî me herê. Ev yek. Ya di dûa gi di xanîkî de bê divê ew xanî daîmen qavik lê xê. Ya siya meselen li îyadatê me gerek em niyona bênin ew ê eş'a foq el benefseciyê em teqîm kin. Leno ew oseyê mumkin li cihekî xwe veşêrê werê nexweşkî dî. Di nexweşiyê ge em em tiştekî dixwazin ge merkezek vebûbana, navendek vebûbana îro hina ji me ji Textorê Sedriyê yek di du lê kar kiribana û me wek tewîyekê çêkiribana em dîsa karibin vê nexweşiyê bi tine bikin. Leno ev nexweşî dikarê bi tine bike. Aded niha kêm a. Meselen sed hale, 200 hale tu dikarê wa qenc bi derman ke, qenc muraqebe bike, belkî em nema mihtacî vî vê nexweşiyê. Anha tu çi meselen doktorê Ewropa belkî malûmatê wa ser êşa zirav wek ma nebin. Lano nedît nabînin. Mumkin di sûreta de bibînin. Nexweşek were cem wa belkî nizanibin wek me teserruf bikin. Ne no em ji wa jîrtir in. Ew ji me jîrtir in. Bes nedîtina. Ew wana berî Bi 50 salî ev tişt kirin. Em ji hêvîdar û carna sîmînarna çêkin ser vê nexweşiya êşa zirava. Em amade ne bes gi alîkarî bi me re hebe navendek çê bibe ji nexweşiya sil. Cihê tehlîla, cihê sûreta dermana ji me re deynin û em amade ne tê de kar bikin heta gi em tiştekî pêş xin înşallah. Dew te got ev navenda wê niha te got derman lê heye û tişta çê dikin lê sûreta sil. Berê Berî niha tehlîla belxemê tê de çêdikirin û derman didan. Caran çend e şemê jî tê? Niha niha na naşên şamê bes derman heye, derman bela dikin bê pera û her derman ya baş û derman heye. Bes derman heye. Ê çar û ê do jî her dihene. Vê fetrê heye. Derbna berî şolê deheyî ve qut bûbû. Gelek ji nexweşiyê me ji derve dikirî. Tu niha ez pirsa wî dayî te got te nexweşiya ya Şazra taybetî ya sereke li pişikê dike. Te got caran li tê cara ew jî li vere dî xistiye. Weke te weke li perdeyê bê jî te got te yek dît çavî xistibû. Me halek dît. Mal zarokê cem gokê zilama. Şazra li çav li kabokê min dît. Me li piştê nihdeh hale dîtin ê ku me got de bû ê pîreka hale hene evana teşxîsa wa piçkî zehmettir jê Sîngê ya. Textorê jina wa dî. Ya. Textorê jina mesela wê xizakê çêkê te dît pê re sil derket. Zarok zêr çiyan pirsgirêk heye heta tê xwe. Ê meselen hat çû cem textorê asabiyê pişta wî têşa dît û da bût cema. Evana vêca xizat ji war dibin û ke xeta îlacî wana nefsa dermana. Ew jî şeş hêvî kêmayî. Vêca hin heya ê sereke di fişkê de hebû û daye dernedî û hin heye sereke min halek dît gurçik sereke bû û me îlac daye de û rehet bû nexweş. Tu niha tu pirsa dawî ya ya bi gotî geşbînî yanî nexweş ê gondwîn hemû dermana baş dibin rehet dibin ne ew nexweşiya zehmet e û nexweş rehet nebe bes alîkarî bike bike rehet dibin. Nexweş rehet dibin bi dermana. Bes divê seqafetek cem nexweş çê bibê. Nexweşê me deh roja baş dibê dev ji derman diberdê. Ev yek. Ya di duwa derman ne tim heye. Divê derman di wextê xwe de bê. Heta xilas kişi şeybê xwe. Divê xwarin. Baş bê, divê rok hebe, divê teab nebe, divê ew nexweş alîkar bê bi wê navenda ku dermana dinê de pirsa jê dike. Wextê ku ew navend dibêjiyê de her ji xwe re tehlîla belxemê çêke. Gi nêgatîf bû were cem me ji wê em te tehwîl kirine ê dermanê di do. Evana divê alîkar bê bi wa re. Divê ew nexweş divê ê yekî malê ku xwî e'rad ev şan pêr çêbûn Divê xwe neveşêrê, nebên û wela ez neyê silêm. Muşkile nîne. Wê êşa zirav jî nexweşî ke weke grîpê ye, weke Ne şerma û ne jî nexweşî ke. Yanî ne şerma. Ya wextê got yek got yekî gote te wela tu êşa zirav ketî. Doktor ji ku ji min re hat? Ma mumkin tu ji edê de dimeşî hilmek hate te pê ket. A ya tu bi yekî rûniştî pêr hebû ji te re negot û pê ket. Divê em xwe jê mestir nebînin. Wek hemû nexweşiyan. Wek hey wek eyn ême ez dibînim êşa zirav ji rab û ji iltihab qesebat xweştir e. Çareseriya wê heye. Nexweş dermanê xwe dibê serê sedî not 95 rehet dibê. Gelek spas doktor spas ser dikin ser wextê te ji dema xwe te dama sêva şirvê te ji kê gelek spas hata nexweş. Tavşanê ja em hatin diya programa xwe îro li ya derd û derman îro ser êşa zirav û tuberkulosîs heta xeleka nû bîne di xêr û xweşiyê de dewam bîne xweş bi xatirê we.